Li Şingalê roj bi rojê jimara gûrên bi kom zêde dibin. Bi gotina beşekê zor ya Kurdên Êzdî, heta niha ew gûrên hatine dîtin çi gorankarî bi ser de nehatine. Qaymiqamê Şingalê jî bi nexşê cografya Şingalê xal bi xal gûrên bi kom destnîşan ket. Me li Zilêliyê heye. Me li hemû me li herdan du hene. Me li. Bi gotina wî gûrên bi komê Şingal bi giştî dibine nêzî 45 gûra. Heta niha 24 meqbera hatine dîtin, 40 şemalî çayê Şingalê û 40 qibletî çayê Şingalê û ekîd ev eded wê berz bê piştî rizgarkirina Koço û Hatimiye û Girzerk û Girezêr û Tilqesib û Tilbinat û Sîba Şêxidrê û Rembûsî bahwer dikim bigihê 44 pênc meqberê cemaî. Endamekê Lijna Cînosayta Şingal di heman kat de Kurdê Êzdî ye. Dibêjît. Hikûmeta Iraqê derge li ber wan naveket. Du mehe jî bersiva nameka Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bal Ebadî nehatiye dan. Bû birêveçûna keysa cînosayta Şingal. Yanî heta niho me hezar mehder tehqîqê çêkirîn ser asê nêvdewletî. Eve dê bine tewthîq, eve dê bine tarîx, eve dê bine esasekî rojekê dadgeheke navdewletî dê îtîmada xwe dide ser van şehadata hemûka. Şolê me yasayî berdewam e, bes em ê niho întizara dadgeha nêvdewletî dikin heta kêzê me qebûl bike. Herwesa biryar e di navbera du heftiyê bihêt da grûpekê şarezayê gûrên bi kom li bajêrê Lehay bihête Başûrê Kurdistanê. Ev grûpe dê seredana gûrên bi komê Şingal det, di heman dem de dê rahênana bi tîmê Kurdistanî ket, ew ên li ser gûrên bi komê Şingal kar dikin. Kurdên Êzdî yên Sinûnê û yên Şingalê dibêjin, di dema kontrolkirina pêşmergeyê ji bo navçeyê twa heta niha jimareka zor ya gûrên bi komel hatine dîtin, lê hêşta weke pêwîst serederî digel wan gûrên bi kom nehatiye kirin. Lewra daxwaz dikin ku êskê laşên miriyê wan ji ber baran û hewayê bihêne rakirin. Karwan Elî Rûdaw. Sinûn.